Wezareta Xezîneya Amerîkayê roja Înê gotibû ku ew ê rê bide kompaniyên teknolojî yên Amerîkî ku kar û barên xwe li Îranê berfireh bikin da ku da ji bo gihandina înternetê bo xelkê Îranê. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha Dilşad Osman şarezayê ewlekariya înternetê ji wîlayeta Virginia bi riya Skype bi me re ye. Dem baş mamoste Dilşad, ka em di destpêkê de nas bikin rakirina cezayan ji ser kerta înternetê ya Îranê çawa dibe û dê tê çi wateyê di vê demê de? Dem baştir e kak Salih. Starlink wekû kompaniyakî Emerîkî nikarin li hundirê Îranê kar bikin û nikarin jî servis jî bidin xelkê di hundirê Îranê de. Evro hikûmeta Emerîkî ew ceza rakir kompanîne weke Starlink û hinek kompaniyê dîn jî hene ê înterneta satellite wê bikarin ku servisê xwe li hundirê Îran bikar bênin û bikarin jî ew servis jî bifiroşin xelkê di hundirê Îranê de. Baş e Dilşad eger em yanî ev dawiye dawî mijareke girîdayî serweriya welatekê yanî eger Îran nikaribe kontrol bike înternetê wê demê yanî nizanim wê çi bibe yanî hikûmeta Îranê çawa dikare rê ber vê yekê bigire eger bixwaze? Ana bi rastî di rêya qanûnî hikûmeta Îran wekû ew herîmê ê ku temsîla Îran dike di cîhanê de ew divê kontrola meseleyê înternet û îtîsalat bike. Lê belê ana wekû gotî şoreşekî heye li hundirê Îran hikûmeta herêma Îran hikûmeta Îranê înternet xwe dike li ser xelkê û ewa neqanûnî ye. Ji bo wisa Amerîka dixwaze access accessa înternet bide xelkê di hundirê Îranê de. Bi bawer e wê wê wek gotî îşkalî qanûnî çêbê di hundirê UN de li ser vê meselê. Lê berî ana li hundirê Sûrî jî çêbû, li gelek dewletên dî jî çêbûn ku ku rejîm înternet qut kir li ser xelkê lê kompaniyên ji derve hatin û înternet dan xelkê di hundirên wan welata û tiştek çênebû. Yanî ciyawaziya tiştê ku wek nimûne te Sûrî anî ziman. Wê demê û niha eva ku ev satelaytên Starlink yên Elon Musk ciyawazî di navêna wan de çi ye? Aya hikûmeta Îranê dê karibe riyekê bibîne ji bo bendkirina wê yan jî em bibêjin wê karîgertir bin, wê alîkariya xwepêşanderan bikin? Ana cewazî ji aliyê teknolojî hebû navbera satelaytên me di hundirê Sûrî de kar dikir. Te tiştek anî ziman te got Starlink li ezmana nizm e. Hingî di demê Sûrî de ew me satelaytên li ezmanê jor me bi kar dianî. Wana zor biha ne û zor zehmet in. Bi rastî hikûmeta Îranî nikare tiştekî bike. Ev ya satelayt e. Tu nikare satelayt biseknêne. Hikûmeta Îranî karê kontrola derbasbûna van ew deviceên ku ku tu hewceyî wan divê ku tu karibe bi Starlink de biaxive belkî karibin kontrol li ser wê meseleyê bike lê nikarin ezman pêşiya xelkê bigirin. Ev em bêjin rakirina cezayan ji aliyê Amerîkayê ve di vê di vê demê de yanî tê wê wateya ku wekû piştgiriyeke ne rasterast ji van xwepêşandanan re? Bi rastî piştgirîkî gelkî muhîm e, gelkî xurt e. Di dîsa ez tê di Sûriye tên bîra xwe lê belê di demekî de dema înternêt hatibû girtî tu nikarîbû ne teswîran ji hundirê Sûriye derxê, tu nikarîbû xelkê re biaxivê bizanê ka çi li ser erdê çêdibe. Dema ku înternêt derbas bibe, înternêtekî hesanî û erzanî derbasî Îranê bibe yana, Bi bawera ew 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 tiştên zehmet ê xelkên Sûrî çûn derbas bûne, xelkê Îran derbasê nabin. Çiku wê hesanî bê ji ware ku derbasî înternet bibin. Kekê Dilşad yanî eger em bidin ber çavan ku yanî niha dema şoreşa teknolojiyê ye yanî em bibêjin kesekî wek Elon Musk bi vê bi vê em bêjin şandina van satelaytan bo ezmên û Hiştina ku xizmet li gelek welatan çêbin di nav wan de ji xwe Îran e. Em na behsa Îranê dikin bes ewna behsa gelek herêmên din dikin. Yanî ev yek çawa dikare siberoja van welatan biguhere? Yanî misteqbelê van welatan çawa dikare biguhere? Dizanî Kek Salih, rejîmên tolîtarî Kontrola communication û înternet dikin bi 100%. Çiku zanin zanê yanî zanyarên girêdayê çalakvanên siyasî yan yan şoreşên ana wekî ku li Îranê jî dibin înternet ji bo wana zor muhim e, zor giring e. Bi rastî dema ku înternet nemêne li bin kontrola dewlet ewa parçekî zor mezin ji ji şoreşa va yanî hewceyê şoreşa va. Wê ê rakirin ji bin destê van rejîmên tolîtarî. Ez dibînim tiştekî gelek giring e. Wê bi rastî şêwayî çalakvan yanî kesên çalakvan wê karê wana wê ê guhertin gelkî ji bo baştiyê bi rastî. Baş e kekê Dilşad eger em bidin ber çavan ku ceza li ser vê kerta înternetê em bêjin li nava Îranê hebûn û hikûmeta Îranê jî li dijî vê yekê ye. Wê kampanî çiqas netirsin û bi rastî jî em bêjin amîrên xwe derbasî nava Îranê bikin? Ana bi rastî kampanîkî weke Starlink herî şêwayekî yanî duristî derbasî Îran nabe çiku ceza li ser Îran hene. Ji bo Starlink ev ya wek gotî pêşandanekî însanî ye no em bi were sekinîne te nas kir lê belê belkî ku rejîm were guhertin di rojên bên belkî Starlink karibê derbas derbas bê biznesa xwe derbasî Îran bike. Yanî mislehakî wek gotî short term heye nû alîkariya xelkê bikin lê long term belkî Starlink derbasî Îranê bibe dema ku ev rejîm were guhertin biznesa xwe jî li wir bike. Belê Dilşad Osman, şarezayê ewlekariya înternetê ti ji wîlata Virginiya me re bûyî. Gelek spas ji bo dema te. Spas.